Li rojhilatê Dêra Zorê ku hêzên mezhebî yên Îranî li kêleka rejîma Sûriyê şer dikin pir aktîv in. Li gorî derbiderên dêrî yên ji wan navçeyan ku milîsên Îranî bi ser Îranê de bi darê zorê xelkên navçeyê neçar dikin ku ji mezhebê Sunnî bibin Şiî. Li gorî çîrokên xelkê wê navçeyê ku kesên ku vê polîtîkeya milîsên Îranî qebûl nekin mal û milkê wan têne desteserkirin. يصير في القورية كثرة فصائل الشيعة للتشييع. Li Qoriya milîsên Îranê pir in, bi darê zorê xelkê dikin Şîa. Li wir Kaniya Elî heye, ew cihekî pîroz e. Yê ku heca wir dike û nimêjê dike 300 dolar werdigire. Piraniya xelkên Bûkemal, Meyadîn, Qireya ku ev hemû navçe li rojavayê bajarê Dêra Zorê dikevin veguherîne Şiî. البوكمال مدينة تعتبر مدينة. Bûkemal bajarekî mezin e û hêzên Rûsî û Îranî tê de hene û gelek kesê tê dibine Şîe. Ku ew kesê dibine Şîe piştgiriya wan tê te kirin bi diravî û bi sîlehê û 90% ji xelkê vêrê bîne Şîe. Di vê vîdeoyê de ku ji aliyê çalakvanên wê deverê hatiye belavkirin lê ji aliyê me nehatiye piştrastkirin ku ew vîdeo ji navçeya Qireya ye tê de mamostak sloganên olî yên bi ser mezhebê Şiî ve dide zarokan. Li gorî xelkên heman gundî ku niha li kampa Erîşa li başûrê Hesekê dimînin dibêjin ku piraniya mamosteyên dibistana ne ji navçeyê ne û bi rêka dibistana fêrkirina mezhebê Şiî li nav zaroka tê belavkirin. داخل المدارس القورية. Mamosteyên li dibistanên Qoriya ji Iraqê û Îranê hene. Zarokan fêrî mezheba Şîa dikin. Li Dêra Zorê û navçeyên rojavayê wê ber bi sînorê Iraqê ve milîsên Hizbullahê Iraqî û Sûrî û Îranî û Lubnanî her wiha tevgera Necba û hin milîsên mezhebî yên Îranê aktîv in. Xelkên wê deverê di heman malbatê de niha kesên Sunnî mane û hin kesên din veguherîne mezheba Şiî. Li gorî agahiyan got tola mezhebî û girtina bi navê Daişê her wisa rewşa aborî ya xerab hemû sedemên sereke ne ku dihêle tevgera guherîna mezhebî li navçeya Dêra Zorê aktîv bibe. Zana Omer, Dengê Amerîka, navçeya Şeddadê.